Cejna sersala nû ya Aşûriyan her sal dihête geran bi navê Cejna Ekîto. Ev cejne ya girêdaye bi miletê Aşûriyan ve yan ku Iraqiyên kevin. Cejna îsal li deverdariya Şirgat hate geran bi rêwresmên taybet û beşdariya xelkekê êkcar zor. Egerê gerana cejnê li Şirgat ji ber ku şînwarên Împeratoriya Aşûriyan lê hene û ji ber kawdanên emnî û siyasî zêdetirî 100 salan e ev cejne li evê deverê nehatibû geran. Helbet sebaret vê cejnê ev e cejneka geleka pîroz e bo me wek Aşûriya. Çunku ne bi tenê ew bi xwe ne bi tenê ev hejmarek ku 6772 sal ku em ê li vê re helbet ew berî hingê jî bûye belê pa wek bêjin ke hezaret ji vî mêjûyê dest pê kiriye. Ev e cara yekê ye ku ez bêhime vê rê û ev e cara yekê em piştî 2600 sala ku em careka dî helkefta sersala Aşûrî careka dî li Şirgat yan Aşûrgate em bikeyne ve. بس ما كنا نشوف يعني بعيوننا والحمد لله اليوم قدرنا نكون موجودين. Me bi çavên xwe nedîtibû. Hemd bo Xwedê nû ke em amade bûne û li evan şînwaran dinêrîn. Îro sersala Aşûriyan e em dikarîn ahengan bigêrîn. Wekû bav û kalên me kirîne. Li ewî cihî ku dibêjinê pirizgeha Xwedawenda Aşûrî. Bêguman hestekî gelek xweş e û nayête wesifkirin. Zorbey ew kesên beşdarî evê cejnê bûn mesîhî bûn û bi helkefta hatina evê cejnê daxwazê ji hikûmeta navendî dikin pitir giringiyê bi helkeftên wesa biden. أدعو الحكومة العراقية المركزية بال Ez daxwazê ji hikûmetê dikim ku giringiyeka baş dene wê deverê ji ber ku şaristana bab û bapîrê me tê de ye ku şaristaniya Aşûriyan e. Gelê Aşûrî kevintirîn gelê li cîhanê ye lê mixabin ew şaristanê hatiye paşguhkirin. Cejna Ekîto vedigerîte beriya 6772 salan. Miletê Aşûrî ev cejne hebû. Heta nûke beşekê xelkê Iraqê û bi taybet Mesîhî ev ê cejnê digêrin. Ji ber ku destpêka mêjoya Împeratoriya Aşûriyan e. Kawa Umer Dengê Amerîka, Deverdariya Şirgat.